Dema xweş be bîner û hezkerê Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em li pêşberî we ne. Îro weke televîzyona Rojava TV bernameya Dorbîn me berê xwe da taxa Cûdî ya dikeve rojhilatê bajarê Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê. Me xwest em vê taxê bişopînin kolan bi kolan, malbat malat ka em bizanibin bê rewşa vê taxê bi çi awayî ye ji aliyê xizmetguzarî de bi taybet. Em helwestên şêniyên taxê bigirin û bi we re parve bikin da ku em bizanibin ku rewşa taxê bi çi awayî ye. Bi me re bin heta dawiya xelekê. Dema xweş be bîner û hezkerên Rojava TV, şopdarên bernameya Dorbîn. Me berê xwe niha jî daye taxa Qenat Swês ango jê re dibêjin taxa Cûdî. Li wê derê me xwest em hin hevpeyvîna bi şêniyên taxê re çakin da ku rewşa taxê binasin bi çi awayî ye bi taybet ji aliyê xizmetguzarî jê niha jî hevalek me re ye em ê hevpeyvînê pê re çêkin. Dem baş. Dem baş ser çavan. Em çawa nin? Wey tu sax bê spas. Em te nas bikin mamoste? Mehmûd Yûsif Xelef. Ser çava. Birêz Mehmûd weke taxa Qenat Swês tu jî bi xwe ji taxê ye. Rewşa taxê çawa ye ji aliyê xedemata yê ji aliyê xizmetguzarî de? Hevalo wellahî ji aliyê xedemata de teqrîben bê sifir e. Yanî xedematê gelkî kêm in. Xes ê şar'a, şar'ê me yî reîsî ê ku têne ser medresa zift nekirine. Ew nane zift kirîne. Me par jî daw kir, me pêrar jî daw kir. Ev şar'ê me yî reîsî ku ji ewilê şar'ê têne medresan zift nekirin. Û me daw li belediyê jî kir û guhê xwe nedanê de. Ino zarokê me diçine ser şara am û li wê dirê siyare li wan dixin. Tev dibine mişkile siyare re yanî şara am e û zarok biçûçik in diçine şara am. Wextê di va şarayê fir'î re tên herriye nikarin derbas bin. Evina û ê zibalê jî kêm tê vê dirê yanî serê sibûhê belkî carkê di duwa tê. Û ya reîsî av jî îsal ev minteqa ev îsal çend sala Gelek gazina ji avê dikin. Yanî xes ev minteqa vê dirê ha. Yan ha got tu sûret dijê dikişênî ev minteqa gazinê avê gelekî dikin. Û ew me keba me zibalê jî em helikîne em em fetisîne. Yanî na. Çîroka vê nayê. Ya û zibalê tavêtine wê dirê. Li wê dirê kirine kom. Niha hingî meşakilê çêbûn me nema hişt ku bênin dibine devereke dî bes agir girtinê de ew di wê bêhna genî ku bawlo tê Tev ser rixê me de taxa cûdê tê de tê. Yanî wellahî sêr bê miletê me ev nexweşî cerasîn ketiye xwînê wa de. Ketiye xwîneyê de. Ji ber vê duyê hanê. Yanî em em dibêjin em nabêjin kes guhê xwe nadê wa nizan. Yanî ku ew agir tefandibana carek ji wî agirî kiribana belkî em ew bên qut bûbana ser taxa me cûdî. Yanî meşakilê me ev in. Îro meşrû îsal meşrûek ziftkirinê hatibû destpêkirin. Li taxa we nehat ev meşrû. Yanî pêk nanîn. Ê par û li îsal. Îsal. Îsal tiştek cem me pêk nanîn. Ile şara reîsî. Şara reîsî yek çêkirin ya wiyalî. Şara reîsî tenê çêkirine nexwe taxe çênekirine. Ji bo va pirsgirêkê te qal kir, we berê xwe neda belediyê, we nîqaş nekir, çi ji we re gotin? Yaw belê wella em çûne belediyê û heta ser televîzyona ronahî ya Rojava me nîqaş kir û me got ewa û got erê erê gih hicetin derdixistin digot tiştin hene em çê nakin wa şara û li hiştina. Yani em bêjne wana û ji bo vî me keba zibalê jî Xwedê wade dine me wad gelek dane me û pêk nehatin. Wadê xwe pêk nanî. Em behsa aliyê kehrebê bikin te got Kehrebe çawa yê li vê derê? Xwedê kehrebe anha haliyen belkî şuxlê saetekê di duwa carna tê. Yanî ew jî bi şev tê. Biro kêm e bes bi şev carna saetekê duwa tê. Jenetor muwelde li vê taxê hene? A a hene. Rewşa wa çawa ye? Rewşa wa gelekî baş e. Mumtaz e. Heta niha rewşa motorê me yî muwelda de gelekî baş e. Yanî tik gaznî jê nînin. Kehreba xwe nizamî didin û dişuxilênin. Tişkî dijê kêm nîne. Te behsa erebê paqijiyê dikirin. Yanî erebiyê paqijiyê te got kêm tên vê derê. Çawa yanî kêm? Di hefteyê de çiqasî tên? Çawa tên? Carekê di sibûê de carekê tên. Yanî بالضبط ez nizanim çi qasî tên yanî ez nikarim wilo bêjim bi isbu'ê careke di do ne tê. Bes kêm em tê çê deverna jê wa got komek li devê deriyê hineka ye. Yani çê şar'ina got wa bênderek çêbûwa. Ê nizanim ew tên nayên ji wara. Wek wek taxa cûdî ihtiyacê we bi çi hene heta wilo tax xweş bibe, geş bibe? Xwedê hatit bînê ava şar'ê me vayê fir'î got ji me re çê bikin wê taxê me xweş bin. Bi Xwedê di nizamê de jî wextê Be'es li ser hikmê xwe bû Me de'w dikir, me de'w nedikir taxa Cûdî mehrûm bû ji hemû tiştî. Ê niha jî bi Xwedê em de'w dikin, de'w nakin. Par çend şar'ine me reîsî wilo çê kirin, em nabêjin wa saeta we xweş, bes bi Xwedê guh nadine wilqasî taxa Cûdî. Yanî taxa Cûdî mehrûm e ji hemû tiştî. Dawiyê de daxwazê te xwestekê te di riya televîzyona Rojava TV re. Xwedê daxwazê me di riya qenata we re em dixwazin va şar'ê me yî reîsî ev ê ku têne medresê fir'î ne bes bine reîsî berî şara am ji me re zift dikin ji bo zarokê me bêne medresê wilo dilê me rehet bê û ti hadis çê nebin bi wa re şara am de neşin ser şara am û wilo guh bidine va şar'ê me û paqij bikin em ji belediya xwe wilo Toqa dikin ku çê bikin baş e. Bes ku dîse wehda bidin û çê nekin Xwedê Xwedê xêra wa em bêjin çi bêjine wan em nemazan. Saet xweş mala te. Xweştir spas ya te jî spas. Belê bînerên me ji xwe gera me li taxa Cûdî berdewam e, niha jî dayikek min re yê ew jî bi xwe ji taxa Cûdî ye. Ka em nerînên we bigirin. Dem baş. Dem baş heval, ji xwe em bi xêr hatina we dikin ku hûn degihê me digihên cihê berpirsyar. Belê zor spas. Ka tu çawa yî, rewşa te çi ye? Elhemdullah. Em te nas bikin. Hûn baş bin. Ez Navê min Gulîstan e. Ez endama Saziya Malbatê Şehîda me. Ez dayika şehîd im. Ser çava yadê. Yadê em ji wê yekê dest pê bikin. Tişt bi xwe ji taxa Cûdî ye. Taxa Cûdî ji aliyê xedemata, ji aliyê xizmetguzarî de çawa ye? Ya bû taxa Cûdî ji aliyê xedemata de sifir e. Yanî bi çendê sala yanî eva ez 35 salê me ez li taxa Cûdî me. Bi rastî ji aliyê xedemî ji aliyê Cûrê avê di ê ku baranê dimeşîne tune ne. Yanî avê me dibin gol heta havînî jî hên ew golê avê sekinîne. Bi rastî feyedanat li alemê çêdibin îsal pê de alem dibin avê diman. Karêzê me nameşin. Karêzê me zivistanî pê de heşa heya bi pîsiyê xariciyê me li me vedigerin. Bi rastî bi tevayî jî. Nameşin. Îsal pê de halê alemê ev bûn di malê xwe de di bin avê de bûn, av li wan diqelibî. Bi rastî yanî ev ne hel e û ev ne çareserî ye. Îro belediyatê me nin, berpirsyar in, ê ku li ser va kara disekinin. Bi rastî yanî elesas me me ev şehîd dan, me me Rojava parast li ser asasê ku em xweşiyê bibînin. Bi rastî ne ne ser asasê ku îro em bêtir têkem zehmetiya di û zehmetiyê qirêjê û zibalê, zibale zibalê me bi xwe terektorê me ji deh roja rojekê tên. Ana havîn e, bêhn bi devê deriyê me dikevin danî şarê heywan bela dikin, zarok bela dikin. Em dideynin hewşê bêhna genî di hewşê de yê. Bi rastî yanî ev ev ne çareserî ye. Yanî ê berpirsyar bera li xwe guhdar bikin ê wa ne xema wan in. Bi rastî ez ê bi rastî bêjim yanî her tiştî ez ê bêjim. Di vê lata de ne li cê siyahî ne her tiştê wa maşî ne hayê wa ji feqîr û fiqra û xwediyê kedê û xwediyê şehîda tune ye bi rastî. Hema li xwe digirîn. Bi rastî em jî wilo qebûl nakin. Wek dayik, wek milet ku ev qa ked û ev qa tam me dayê, îro hinek ser hesabê me rabin xweşiyê ji xwe re çêkin û wiha ji milet tune bin, guh nedin vî miletî. Em dibêjin nabêjin kes guh nade me. Ana jî em dibêjin ti hêviyê me tune ne bi rastî. Go go çareser bikin. Wek vê zibala ana li taxa Cûdî go ev ev mehek bêtir ev dixan êvara em narazin bêhna me çike. Zarokek çar salî do pêr li hara me ji ber dixanê miriyê. Bi rastî me qey ev ev hel e, ev çareserî ye, ev damîr e, ev wijdan e. Bi rastî ka bera xwe têxin dewsa me de. Yanî taxa Cûdî kevn e, bi ser beled ve ye. Ne ne ê got vî halî de bi di qirêjê û di gamarê de û di bin feyedanata, di bin avê de bi di bin karêzê de bi rastî jî ev yanî bera damîr û wijdanê xwe bihefizînin û destê xwe deynin. Yanî berpirsiyarî çin in, belediyatê çin in, bera bera dev jê biqerin û hew bera wilo bi. Yanî tên çi dikin? Mesalihê xwe diparêzin û meaşê xwe distînin bi rastî ti tiştî ji milet re nake. Ber kî bi? Bi Xwedê ber birê min bi bavê min bi ez vê telebiyê dikim ku ino ne li wî cihî bi. Ne ê wî cihî bera ji wî cihî rabe. Nikare ber ji wî cihî rabe. Hinek he nikarin bikin wî karî bikin. Bi rastî yanî bera demîrê xwe ûjdanê xwe yanî em nema karin em nema qebûl dikin îdî Em naxwazin jî em niha bêjin ha ji merkê mayî. Yanî em îro em dibêjin em îdarek serbixwe ne û em xwe diparêzin û em îdara xwe dikin bi rastî na. Tiştekî îdare tune ye. Tiştekî ku milet diparêze tune ye. Tiştekî beledî ku ji milet re karekî dike tune ye. Nehyê heye ti karî nakin. Bi rastî heya bi mazotê. Mazot tune ye. Mazot nadin milet. Milet bê mazot e. Yanî bi rastî qey ev ked û ev xwîn me ji bo çi da? Me da go go berpirsyar bixwin? Na. Ez wek dayikek şehîd a ez xwediya keda 40 50 salî me. Min şehîd danê, min kadro danê, îro rabin ser xwîna me bixwin û vexwin û xwe xwe bieyşînin û beh beh bin bi rastî nayê qebûlkirin nema êdî te Ne ez tenê jî, milet giştî, milet giştî ez dîfaa her kesî dikim ne ser xwe tenê şexsî ya taxa min ya mala min ya ez tenê bera milet milet hemî îro ji bo vê kedê ev keda ku vî miletî me me dît di şerê niha de şerê talî de bê vî miletî çi kir û çi nekir bes demîrê xwe bihefizînin milet di berfê de 24 saeta di bin karêza de di bin avê de Milet ser piya bû û xwe parast. Wextê berpirsyar in bera ew jî alîkariya vî miletî bikin, li vî miletî bipirsin, li vî miletî guhdar kin, karê xwe pêk bînin, hema li ser kursîkê xwe xwe diftilînin û bes guh nadin. Xwedê tu diri tu dibê qey heşa tu diri parsekê ji wa dike, em ne parsê ji wa dikin. Em ne mihtacî wan in, bes divê karê xwe pêk bînin. Karê xwe li gorî gotê xwestin ji milet dixwaze Ber zibala xwe bin bavên zibalê bin nêzîkî xwe çima tên davên taxa cûdî nêzîkî me nêzîkî feqîr û fiqra zanin ku ku taxa cûdî feqîr in tên zibala xwe ji hemî davên taxa cûdî em jî qebûl nakin. Bi Xwedê ana wilo be em em ê jî wek vê va miletê ku rabûn muzahara û rabûn em ê jî rabin. Heqê me ye bi rastî em Îca em li xwe danaynin, em dê em xwediyê meselê nin, em xwediyê kedê nin, em rabin li hember rêxistina xwe, îdara xwe rabin, hê em lê guhayê hedekî ku sebra me nemaye, divê em jî rabin û ba dengê xwe derxin û em newlo bi xuyayî çareser nabe û ez dibêjim saeta we xweş û serkeftin ji we re. Û bi rastî jî Rojava texsîr nekiriye îro çend ro ez dişopînim ku Rojava li ser piya ye li aliyê zibalê ji hemû nehya de Rojava kar û xebatê xwe dike û serkeftin ji we re. Spas mala te ava. Dem baş. Dem baş. Tu çawa yî? Sax bê, sax bê. Kam te nas bikin xalo? Ez Abdurrahman Tahir im. Ser çava. Mamosta Abdurrahman, tu bi xwe ji taxa Cûdî yî? Em ji taxa Cûdî ne. Çend salê te til vê taxê? Walla bi teqrîbê seh salî. Sî salê te til vir e. Sî salî ha. Baş e. Niha em em behsa Taxa Cûdî bikin, em jî wek kanala Rojava TV em hatine vê pirsê bikin. Taxa Cûdî ji aliyê xedemata de, ji aliyê xizmetguzarî de çawa ye? Xwedê taban em gelekî spasiya qenata we dikin ya Rojava. Ji xwe ya esas ji me re wexta ku em gotinê xwe ji we re bêjin, em dixwazin gotinê vî miletî bigihê rêveberiyê, bigihê am. Ji bona her kes zanibê nûçaşî çi ne û rastî çi ye. Ha ji ber vê yekê em di vî waqeî de ne. Taban em tabê komînan e. Ev komîn jî di wê taxê de ev milet jî va komîna ve girêdayî ye. Milet a daliya civakî de. Ha ji ber wê yekê gelek di aliyê xizmetguzariyê de yanî sifir e yanî sifir e. Yanî em dibêjin çima sifir e? Ji ber ku em bi çavê xwe dibînin, em di navê hereketê ne, navê hereketê de ne. Mesela ji aliyê avê, ji aliyê avê beriya çar sala û zêdetir çend rapor me nivîsandin me gihandina rêveberiyê. Ino ya axî ava me zivistana li me divegerî. Çilo li me divegerî? Taban em ê rê yanî tişkî waqiî em ê bêjin. Faradan 20 sih xetê avê ê sih ê sih ê sih halûna. Diçine ser xeta raîsî. Xeta raîsî çil e. Gelo wê çilo meselen ev her sih xet xeta raîsî li qubleta wê xeteke 40 we hemlênê. Tebîetel hal wexta ge barana zêde tê ew karî ji li hewşê xelkê divegerin. Di xaniyê geleka ji vê taxê zêdeyî 20 mala vê zivistana ku derbas bûyî malê xwe bar kirina av ketê xaniyê we de bar kirina. Yanî bi çi heqî wilo çê dibê yanî. Ser ser çal sala ra em rapolê xwe digihîne a çawa teqrîbê pênc sala çêbû. Waad ji mer dan û me re wê xetê wê kine heştê wê kine mitrek xeta raîsî û ji bona av li me nevegerê û tiştek pêk neanîn. Waad ji mer dan waad vala derket. Ebeden. Î wexta ke mesela karêz li me divegerin çilo çêdibê? Ha? Heta ew ava Henêfiya Henîfî ke ku mesela biteqê ew ava wa kerêza tevlû tevlû wê ava ku vexwarinê dibê milet vexwê nexweşî derdikevê. Ev yek. Ya diduwa meselê vê çopê meselê vê zibalê bi rastî zibalê ne nedaxil zibalê ya. Yanî her tişt heta bi heywanê mirî di nav de hene. Eyar in, heywanê mirî ne, leylon in, lek in. Yeqîn bike, yeqîn bike. Me na bi taxê de ne. Awa 500 metrî ev mektebe dûrî me ye. Ciya Îdrîs çend nexweşî pê re ne, hevjîna me. Heta fetih qelb çêkiriye û tehesis pê re heye û sukerî pê re heye û kabokê yê têşin. Ana bi kopal me. Yeqîn bike ev çend roja ne dikarê li derve razê û ne dikarê wexta herê hundir û di kondêşekê pêxê. Ew hewa wê kondêşê ya wê wê wa nîfayata tê hundir û xirabtir dibê. Rûniştî rûniştî. Çend destvala li ser bêvila xwe girê didê yan tu kê bifetisê. Yanî wexta ku bifetisê însan bifetisê wê ji çi fetisê? Yanî xazat in. Wexta tu kîmayî bavêjê tu vêm kir wexta kîmayî tu bavêjê Sedam kîmayî avête miletê me 5000 însan hatine qetilkirin. Yanî ev jî kîmayî ye bi rastî. Yanî ne tiştekê ne zahîreka wilo baş e bi rastî ji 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 vî miletî re ku ev milet yanî di nav vê ezmê de hiştine. Yanî çendê cara we'ûd ji mer dana. Em nabê wela sebeb beledî tenê ye, sebeb rêvebirî ye. Sebebê esasî gelo çima ev ev zibal ev çop ji navkurê anîn çima cihkê wê baş nedîtin. Çima ji deverekê anîne nav ew di ber hidûd bû, di meqalea bû. Çima ji deverekê anîn di nav milet de danîn. Sebeb çi ye? Gerek evana muhasebe bê kirin. Bi rastî muhasebe bê kirin. Gelo em milet ji ku dê hatiye? Mana ev ê ku va tiştana dikin kurê vî miletî ne yanî. Çima wilo li dê û bavê xwe dikin yanî. Yanî em vê gotinê em dikarin bêjin anha meselan şar'ê me toz bin, şar'ê me neziftkirî bin, şar'ê me çilo bin belkî em tehmûl bikin yanî. Em tehmûl bikin. Lê gelo wexta ava karêza li me vegerê ma baş e. Ava karêza li miletê te divegerê ya. Ew ava karêza tewl û ava tey vexwarinê dibê, tewl û ava vexwarinê dibê û em milet dibixwê. Ya ma ya ma zarokê şîra, zarokê şîran belkî dane xuyakirin tehmûl nakin wê mirin yanî. Ji xêrî vê ca tevê min kir bêhna pîs û kinî û hena meselan go bêhneke adî bana ne mişkile bû yanî. Laylon in, eyar in, kûçikê mirî di nav de na, sewalê mirî na. Heme ji her awayî tiştê nebaş go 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 çopa Qamişlo kom dikin tevê min kir timamî li cem me tavêjin. Gelo ma qey ew yanî ew ewê got di siyahî de dirûnin û ewê li erbewiyê dirûnin û ewê li Qudûrbek dirûnin û ewê li Hilêliyê dirûnin ma ma qey ma qey ewana ji vî miletî çêtir in? Ew bi tev weka hebin yanî. Gerek em timam bi rengekî bi gotinekî vê zahîrana em qebûl nekin. Em qebûl nekin û gerek ew ê ku meselen dibinê em berpirsyar in. Ne tenê beledî mesûl e. Rast e meselen ha em çine belediyê ser belediyê re jî hene. Gerek ew jî li xwe vegerin hinekî. Gelo çima ev şaştiyê hana çê dibin û çima em tehdariyê li vî miletî dikin bi rengekî ku nayê qebûlkirin, bi rengekî ne nehedarî. Yanî em ê çilo em ê em ê em ê jiyan kin yanî. Yanî bi rastî heta ev tiştê hana ku çê dibin em di nav vî miletî de ne. Heta gazgazê milet û û tiştê rastî carna em ji war bêjin jî guh li mirov jî nakin. Yanî qinyat şikest. Qinyat şikest. Yanî em ê çilo em ê Em ê rêveberiya xwe dine meşandin bi şeklekî rast ji wina ku em xwe vî miletî bidine qebûlkirin. Me ne divê em xidmeta vî miletî bikin. Ji bo wan mijara we nîqaş bi belediyê kiriye? Nîqaş gelek cara hatiye kirin. Nîqaş vê ca em dibêjin kewin ragihandina Rojava yanî bi şeklekî rast û durist min ragihandina xwe Bidin te fêm kir tiştê rast bidin em nabê wela meselen em em ê rêveberiya xwe reş bikin na ne bi vî rengî ye. Bes ev ê ku va tiştana dikin ê berpirsyarê va tiştana gerek li ser wana bêne sekinandin. Ser wa bêne sekinandin yanî milet hew tehmûl dike bi rastî. Ha ji ber vê yekê em hêvî ne em hêvî ne ji rêveberiya xwe ya Qamişlo. Û ji belediyatê xwe ku hinekî çareserîkê ji vê çopê re bibînin û ji avê re. Ava ku li milet divegerî. Ana mesela havîna em xwe ser sihî ya. Ê ew xeta ew xeta ku ku sebebê ku li me divegerî teng e, çil e. Û sih xetê sih diçê ser wê çilo tehmûl ke yanî. Wê av çê ku dê wê li hewşa vegerê. Wê li hewşa vegerê. Yanî hewşa vê ji çilo divegerê ew qava wa karîza timam bê beq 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 dê der tiştê nebaş timam ser şarê dikevê. Dikevê hewşê alemê de dikevê xaniya alemê de. Alemê ji xaniyê xwe baz da bi rastî. Em hêvî ne cihekî ji vê çopê re bibînin ku dûrî beled bê. Ne ku meselan ana ji wana milet li ser çavê xwe derxin bê wela meselan Em ê çopê avêjina va me qaleyê raserî taxa Cûdî nayê qebûlkirin, dîsa nayê qebûlkirin. Ê bavêjina wa me qala ew ava wa me qala avê di ku de wê wê ava Qamişlo tev de ê fesidandin. Wê di bin erdê re wê ew av wê wê milet nexweş kevê bi rastî. Gelek tiştekî zahîreke baş Derxin tevêm kir ji wina got adarê li vî miletî newê bi rastî em gelkî niha têşihin yanî raza nîne bi rastî bi şev raza nîne. Xasten însanê nexweş hana mesela însanê nexweş îhtîmala hinekî tehmûl bike bes însanê ku nexweş bê yanî wexta ku bimirin. Ew ê ku va tişta kirina û tedabîra nekin ew ew sebeb in. Yanî ew sanê bimirin jî tişkura we dina. Bi rastî tişkura we dina. Zor spas mala te ava saet xweş. Hêviya me ew ku dengê te jî di riya televizyona me re bigihêje. Em hêvî ne, em hêvî ne ku çareserîk jê re bêre danîn ne di domlê Qamişlo de. Ne di domlê Qamişlo de. Çareserîk bê danîn ji vê çopê re, ji vê zibalê re careke dî meselen tu ji cihekî bineqilêne cihekî û tu yanî nehele, nehele. Helek jê re bê danîn em hêvî ne û em gelekî spasiya we dikin û em serkeftinê ji we re dixwazin. Spas bo we jî mala we. Sax bê mala te we Alan. Belê bînerên me kamîreya Rojava TV bernameya Dûrbîn li taxa Cûdî weke şopandina taxê berdewam e. Niha jî em ê hevpeyvîna bi hevalekî din re çêkin ta ku em bêhtir rewşa taxê binasin. Dem baş. Ser çava ya. Çawa ne? Baş elhamdülillah elhamdülillah. Evet ser çava hatin gelekî bi xêr hatina we dikin. Ser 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 çava hatin. Spas. Kam te nas bikin xalê? Belê Elwan bavê Alan. Taxa Cûdî. Ser çava. Ti ev çend salê te li taxa Cûdî ye? Ev ji 82 dervê dên. Yani yani ev şoxlê 40 salî belkî bêhtir em vê dên. Ev 40 salê te li vê taxê? Zêdeyî 40 salî jî. Eh zêdeyî 40 salî. Niha pirsa me me berê xwe dayî taxa we em bizanibin rewşa taxê çawa ye ji aliyê xizmetguzarî de kolan, av, Kehrebe, paqijî çawa yî ku rewşa taxê vî hawî de çawa yî? Temam. Rewşa taxê sifir e. Ebeden tiştek xedemat nîne. Li vê derê berî berî nîzam, berî ve ehdase, berî vê şorişê nîzamê em 2700 mal bûn. Em xistine tebiê Xirbet Emo. Gundeke Xirbet Emo nêzîkî me heye 300 mal e. Neqeba me Xirbet Emo şoxlê kîlometrekî heye, zêdeyî kîlometrekî ye. Em xistine tebiê Xirbet Emo. Em 2700 mal xistine tebiê Xirbet Emo. Te'del me hat wextê nîzamê û heta weke niha jî. Heta weke niha te'del me tê. Li vê dê me zê ne a niha ne av heye. Av kêm e. Mal ne digihê wan nakê. Mal ne nagihê wan nakê. Li vê dê ev zibale hene kê, ev mikebe he cem me çêkirin. Ev mikebe hene kê zanê em em hemû nexweş xistine. Em hemû nexweş xistine. Ji cisir û heta bi hîmo zibale xwe tên tavêjine vê derê. Tavêjine ser çavê me û dişewitên me diezibên me nexweş dixin. Û li ser va şara traktora got meşê her kîsek her traktorek kîsek do cê dikevin ser vê cada me yanî dewitênin. Û zibala me ya me di ma de kurim tavêjê de traktora zibalê ev 15 rojê me traktor nehatiye. Carna ji heyvekê dimênê, carna 15 roja dimênê. Wallah zibalê me yê malê kurim dikevê wa de li ser li ser hewşê me dimeşin. Wallah ev yek ev ya ser zibalê. Em bi rastî em nema qebûl dikin. Em taxa cûdî em halo nema qebûl dikin. Em tirsin bi rastî em bikevne kêmeriya derece. Em tirsin bikevne kêmeriya de. Taxa cûdî li vê derê em ne sereke bû di nav hemû di hemû taxa de. Meclisê me yekemîn bû ser hemûka. Nas kir. Lê anha bi rastî em diezibin gelekî, em diqeherin. Yanî şerê me Şaran çêkirin û sê çar şarayên me li qublet mane. Sê çar şara, sê şara mane, sê şara hiştin ev sê sala. Bi xwîna şehîda sond xwarin ku mê va şarayê çêkin û nehatin. Wellahî par em çûne cem reîsê belediyê em deh derbe em çûne. Siba û du siba û deh roje dî û sond xwariye gotiye em ê ên çêkin û nehatine. Wellahî elazîm em fihê dikin. Em fihê dikin mêvanekî me gotî cem me çile de em fihê dikin. Yanî bi lingê we hemû herî derbas dibin malê. Yanî tu dera tu dera jî wilo nemaye. Cinûbê ret, li va hidûda, li va va gunda hemû bûne zif û tixweş bûne. Ême hê em di heriyê de ne. Em dibêjine te mêhvan kê got tê cem me çile de em fihêt kin. Wallah lazim. Yanî xedemat sifr bi derbe kire. Erê wallah. Em hêvî dikin, em hêvî dikin ku piçekî li çavê rehmê li me meyzên. Yanî tiştekî tu bê wallah em jê fihêt dikin inu xidmetek ji ber kirine nekirine. Ne niha jî. Di eyamê nîzamê de heta weke diha em medûm in kulliyen. Ebeden. Ji hemû nehiya ve. Em hêvî ji vê belediya xwe dikin bi çavê rehmê li me mêzênê. Yanî çima em deng nakin, em dernakevin, muzahara û çing nakin, û li me hêlin. Wê tadê li me kin. Ez dibêjim me traktora zibalê nayê cem me, zibala me nerajinê de. Zibala qe vê qadê niyayê, zibala vê qadê niyayê têne cem me. Agir pê dixin, me dişewitînin û bêhna duwê wan nake. Ya me di mad de kur bitavêjî de. Neavêjî. Î ka vêce heval û ser çave hatin. Kehrebe çawa yî cem? Kehreba wallah vay roje piçikî tê. Yanî rojê sê çar saetan carna tê carna nayê. Bi xwedê vê germeha nake alem dişewitê. Gelek hene feqîr in. Yanî ji wan nayê taqa bikirin. Ev însanê ha nake bi rastî medûm in. Yanî ev kehreba ha ji bo bizabtê gelekî qenc e. Daxwazê we di riya Televîzyona Rojava TV ye? Daxwazê me in li vê taxa me mêzên. Ev taxa me medûm e kulliyet ji hemû nehiya ve. Heta bi nan nanê wa tê nayê xwarin. Welleh elef e welleh. Yanî karin vî nanî xweş dikin. Me nikarin vî nanî xweş bikin qey. Qey nizan nanî çêkin çawa çêbû. Heme vî nanî biçikî xweş kin ji vî miletî re. Ya naxwazin em ew miletî ha nake bikeve xweşiyê de. Em nizanin tişkî cê fêhm nakin. Ne me zanin çi çi bêjin yanî. Saet xweş bala ta va spas. Xêr em memnûn ji we. Ser çavê me hat. Ya ehl û sehlen. Spas spas. Me destê we sax bê. Belê bînerên me ji xwe em hîn li taxa Cûdî ne. Gera me berdewam e da ku em bêhtir Pirsgirêkê taxê nas bikin, rewşa taxê nas bikin ji aliyê xizmetguzarî de bi çi rengî ye. Niha jî hewalek me re ye, em helwestî wî bigirin û em bi we re parve bikin. Dem baş. Dem baş ser çavan. Hûn çawa ne? Spas, em spasiya we dikin û ev keda ku hûn didin ji bo xatirê pirsgirêkê civakê û birêveberiyê wa re behrve bikin, çareseriyê jê re bibînin. Em gelkî spasiya qenata Roj TV dikin. Spas Rojava. Mamoste yanî em bêjin tu bi xwe ji taxa Cûdî ye. Ev çend salê te li vir e? Ev sîh salên ez li taxa Cûdî. Me îro xwest em wek Rojava TV em bên binerin rewşa taxê çawa ye, ji aliyê xizmetguzariyê de, di aliyê xedemata de, bi çi rengî ye, bi çi awayî ye? Xwedî ji aliyê xizmetguzarî de wek dikarê bê meselan tu bêjî wek Sîbîrya 50 derece teht sifir yanî wilqasî jî xizmetguzarî taxa Cûdî tevlî got taxa gelkî boşê mezin e wilo jî di aliyê xedemî de tiştek jê re nayê kirin. Taxek mezlûm e, tade lê hatî gelek kirin heta di hemû ser hemû asta kêmasî tê de hene. Ji aliyê rêveberiyê em û ti kar taxa Cûdî nehatî kirin ne çareserîk ji pirsgirêkê wê re eger ji aliyê avê bê, aliyê kehrebê bê, aliyê nan bê, aliyê şara bê, aliyê karêza bê. Timî ev tax mezlûm e êşê dikişîne û dihê caran wufûd hatine teşkîlkirin û ziyareta şaredariyê kirine ji bo va pirsgirêka wan a heta hevdîtin jî çêbûne çareserî jê re nehatine dîtin. Nizanim. Sedem çi ye? Sedem ez dibêjim her kesî bar tavêje ser êdî. Kes xwe nabîne berpirsiyar ku karibe çareseriyê ji va pirsgirêkar bîne. Her kes bar tavêje ser xeyrî xwe û xwe jê dikişîne. Bêhtir pirsgirêkê we çi ne? Pirsgirêk anha a herî dawî a zibalê ye. A zibalê hem jî a ku di mala di kom dibe 20 roj e, 15 roj e heta traktor tê a zibalê ku dide hev ew jî di mala de kurm digirine, bêhn pê dikeve, nexweşî di malê de jî peyde dibin û a dî jî ew zibala ku ji Qamişlo gişî didin hevdu tênin li taxa Cûdî qubleyê wê nakê dideynin û dişewitînin. Bi ser hala de bêhna wê jî kê bi ser taxê de. Yanî bêhtir tadê lê dikin. Yanî. Ji bo vê mijarê we nexwest hûn serdana belediyê bikin, we çi nîqaş kir, çi ji we re got? Soz dane eleses û çareseriyê jêr bibînin, gotine şixulê di sê roj e û ev heftîk bêhtir derbas bûye û hîn jî wek xwe mayî. Ti pirsgirêk çareser nekirine. Û heta di aliyê avê de jî av jî tune û av jî car carna ava karêza jî dikeve xetê me de û nexweşî jî çêbûne li Çawa dikeve xetê we de? Dikeve xetê de ji ber xet li ser erdê hatine kolan. Ne di bin erdê de ne, bê reqabê ne. Dema wextê ku av qut bê ew ava ku kom bê li şari'ê vedigere nefsa xetê dikeve xetên avê de û pirsgirêka çêdike di vî alî de. Yanî bera lijnak derkeve û fehs bike wa xeta bibîne berçav. Hûn dikarin derkevin bisewirên û bibînin wa xeta aliyê quble. Û li aliyê bakur jî nefsî şîeyn her wek Yanî xetin, meselên malbatin xetin kişandine, dûrî xetê ne bikûn 200 300 metro kişandine, ew xet teqrîben heme wilo hatî temirandin, li cîna derketî hatî şikenandin, ew ava şar'ê û a karê zewana hemû tevlî dibe û vedigerê hundirê xeta reîsî carna. Gelek cara ev pirsgirêk hatî. Ji aliyê kolanan de, ji aliyê ziftkirina riyan de çawa ye? Îsal proje hebûn, projeyê ziftê hebûn. Cem we ti projeyê ziftê cih Ti projeyê soz dane me. Ew hîn ev beriya sê sal a sozê didin me. Şeş şarayê me mane, sê li aliyê komînê mane û sê şara li aliyê hedîqeyê mane, hedîqa me ya şehîd. Soz dane inu wa zift bikin. Beriya wêna jî me dawe kir inu Diş sê şareyê me hene îstibdal karê ji wan re divê ji ber xetê kevn in û ê hîn emel şebî hîn eyamê rejîmê wextê ku milet çêkirine boriyê wa teng in. Ava taxa Cûdî sax a bakur jî hemû di wa xetar tê teng in nahemlîne dipeqê wa de xera dike. Soz dane in û elesas îstibdal çêbikin ji wan nakê re ji par meha yazdeha ve û heta ana bêdeng in tişt nekirine ji me re. Ev di vî alî de. Û di aliyê xizmeta nan de jî bi xwedê nan jî ne ti nan tê taxê. Ser hevdu tê kezandin heta ku bar dikin û tînin deynin ber rakiyê ew nan hemû dibe hevîr bêhn pê dikeve tirş dibe nayê xwarin jî. Yani ji te re dibe yanî zilmeke zilm li taxa Cûdî hatî kirin. Xwedî jêr tune ku inu karibin rajin Va pirsgirêka bi cedî li ser bisekinin çareseriyê jê bibînin. Em bi hêvî dikin di riya qenata were û nikaribin bi kesên berpirsyar re rûnin û va pirsgirêka bi wa re şîrove bikin û çareseriyê jê re bibînin. Bes e milet feqîr e, milet gelekî êş dîtiye bera zehmetiyê hîn nekişîne. Zor spas mala te ava saet ava. Te xweştir. Spasiya we dikin û keda we jî kê em pîroz dikin. Serkeftin ji karê we re jî. Dem baş. Dem baş serçava. Hûn çawa ne? Wî sax elhamdulillah. Hûn baş. Sax be spas. Kam te nas bike? Heval Hozan Rêveberiya Taxa Cûdî PYD. Serçava. Birêz Hozan niha jî me hin helwest girtin, me hin nerîn girtin derbarî taxa Cûdî ji aliyê xizmetguzarî de. Me jî xwest îro Kanala Rojava TV berê xwe bide vê taxê. Yanî taxek girêdayî bajarê Qamişlo, gelên wên kesên ku yanî kar û xebat dikin. Di aliyê xizmetguzarî de çawa ye ev tax? Bi xwedê di aliyê xizmetguzariyê de piçkî kêmasî heye û gelekî jî ji aliyê taxa Cûdî ve yanî ji aliyê avê ve ji aliyê belediyê ve ev heyvûnî veka me terektora zibarê nedîtiye. Yanî em dibînin jî xêr menatiq ji wa qut nabê. Hile taxa Cûdî me nedîtiye. Ya dî jî ev me kebago li cem Elwa Pas ew nakê duwê wê nakê bi ser milet de tê û got ew dû bi ser milet de tê jî yanî hem êşê çêdikê û nexweşiyê çêdikê. Ya dî jî di milê şara de şarê me. Û xizmetê ku ji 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 terefê belediyê ve li aliyê me sifir in. Yanî şerê me niha tu bi meşê diware bi meşê tu nikarî bi meşî ji kortika. Ne zift heye ne tiştek. Beriya sê çar sala çend şereka me çêkirin. Par zift hat heta hineka ji belediyê got ev hara muaqeba. Em ji ware çênakin. Em şerê wa çênakin. Heta me xwest bes heme wilo ji me re Kirê derekê lêxin rast. Çawa yanî muaqebe? Muaqebe me sual kir got muaqebe em nayên. Pa wê salê ji ber got me em em ketine pêşewa de. Te dît belediyê ala esas çar şare milê bakur were ya qublet were çêkirin. Heşt şare çêkirin bi rastî. Bedêla kemiyayê zêde bikin kêm kirin. Bi sala dî ji ji memela heqî heta bi mefreqa elayê te dît ew der bînayetin jî hinek çê kirine hinek çê nekirine yanî wilo ew jî ew jî muhemmeşe weka heta bi memela heqî û şerê me nexweş. Par hatin da ev milê bakur çêkirin dîsa me muracaa kir ka ev aliyê qublet wê çawa bê çilo bê. Me bihîst ku ê rêveberiya ku ser disekinî û gotiye wela ev aliyê qublet muaqeba. Wê salê aliyatê me sekinan îsal em ji war naşon. Yanî bi vê ştegaliyê hate gotin. Wekî dî jî ev du sala karêz neme hene. Di di şerê me hene bê karêzin. Karêz heye biçûçkin, boriyê biçûçkin. Yanî ji alîkî diçê ser alîkî. Şerek Alemê Emel Şe'bî ji xwe re çêkiriye diçê ser şer adî. Ev du sala me taleb qedimandî eno ji me re bibedilênin. Tê ku tê sekinandin, tê girtin ew karêz biçûçkin û har mezin bûwa. Berê sed mal bû niha bû 400 mal. Ê niha kê vê çawa bûwa wextê ku karêz dixitimê ew av lê bela dibê. Li ku divegerihê li xeta ava vexwarinê divegerihê. Wextê ku av tê de nebê ew ava karêz dikevê boriya de. Wextê ku av tê dibê nexweşî ji alemê re hemû û her mala ku dişênî ji bêhna isbuekê jî bêhna wê karêzê di boriyê de dimênê. Û ava me jî medûm e yanî niha ke niha ev îro 15 rojê jî em mutabee jî dikin henefiyê me bi carekê re nayên. Em ştexilîn jî miyah re dibê elesas şeş bîr hene li miliyê milê bakur em wa bişixulên wê ava we baş bê. Ew jî ka neketiye xetê de û nezabitiye. Yani yani felen taxa cûdî muhemmeşe ji alî hemû tiştî ve. Daxwazê we xwestekê we diriya televîzyona Rojava TV re. Daxwazê me diriya televîzyona Rojava re ennû ev mutetelebatê vî miletî pêk werin. Yani ne tişteke yani go go belediya me bişuxlê ne tişteke. û milet tiştkî daxwaza tiştkî nake yani ne ew tiştekî giran e go ev milet û ez bêqe ev milet hêjayê gotin ber de bikê jî. Û saeta xweş. Belê zor spas mala te. Ser çava. Alo sala. Belê bîner û hezkerên Rojava TV şopdarên bernameya Dorbîn. Me îro kamîraya xwe herikan taxa Cûdî ya ku dikeve rojhilatî bajarê Qamişlo girêdayî Rojavayê Kurdistanê. Me hevpeyvîn çêkir bi şêniyên taxê re. Me dît çiqas pirsgirêk hene, rexnê wa hene, nerazîbûnê wa hene ji gelek aliyan de, heger komkirina çopê de, heger di aliyê avê û serfi sihî de be, heger ji aliyê elektrîkê ve be, îro helwestên xwe bi me re parve kir, me jî weke Televîzyona Rojava TV me xwest di riya vê xeleka xwe ya dorbîn re bi we re parve bike. Hêviyê wa ew in ku dengê wa bigihêje cihên peywendîdar. Hêviyê wa ê vên taxê ku ev pirsgirêk çareser bibin di zûtirîn dem de. Dibêjin ji zuh de me gelek raporê xwe hildane, me gelek rexnê xwe kirine, me gelek nerazîbûnê xwe diyar kirine lê heta ana kesî guhdariyê me nekirine. Hêviyê wa ev in êdî kesên peywendîdar, şaredarî bi hawara wa were ji ber ku pirsgirêkên wa gelekî zehmet in, jiyaneke zehmet dibînin, divê pirsgirêkên ku niha jiyan dikin. Zor spas ji bo we mala we ava we me temaşe kir. Heta xelekeke din di heftiya we re bimînin di xêr û xweşiyê de.